Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di tefsîra Sûrê Fecrê de ayetê ku îro em tefsîra wan bikin behsa roja qiyametê dike. Xisûsen ayetê derbasbûyî de ku me behs kir, ewan însanê ku bi malê dinyayê serxweş bûbûn, evdîtiya xwe ji bîr kiribûn û ewan pêdiviyê ku li hemberî Xweda ku lazim bûn ku pêk bînin nedianîn. Rebbê Alemê Îdî ji wan însana re got ku rojeke qiyametê li ber we heye. Ew ê ji me re behsa wê dehşeta roja qiyametê û ew ceza û cirmê cirma ku bidê van însana ew ê behsa wê bike û behsa poşmaniya wan însana ew ê ji me re bike. Estaizu billah. Kella îza dukketil ardu dekken dekka. Naxêr, wisa nekin. Gava ku erd li pey hev diheje. Yanî di vê ayeta han de ku Rabbê Alemê di serê ayetê de, di destpêka ayetê de gote kella, yanî rewş, hal ne weke ku ew însan dizanin. Ewan însanê ku dibêjin xelasiya me bi dinyayê ye û ji bo dinyayê her çi diterikînin, dev jê diberdin, ew xelet dikin, ew şaş dikin. Ha ew însan ew ê poşman bibin. Rojeke wiha renge ku poşmanî jî feyde nade însana. Îca di ayetê de gote dev ji vê berdin. Dema ku îda dukketil ardu dekken dekka. Gava ku erd li pey hev diheje. Ev dukke dukketil ardu yanî ku erd hejiya ya jî şikest yan jî hereket kir, tevgeriya erd. Gelek mane ji vê re gotine. Yan jî ku li pey hev dekken dekke li pey hev ku dema ku diheje erd Êdî malûm e dibê her cî misêwa dibe, çiya û deşt tev misêwa dibin, çiştek namîne. Ha wê hing ew ê xanî û avayî û her çişt tê çawa ku ev erdheja ku çêbû, her wekî wê erdhejê ew ê roja qiyametê jî ew erdheja mezin ku îca ev nakê li berê ne weke dûyê agirekî ne jî ew erdheja roja qiyametê ku qewimî ha wê rojê. Wê rojê ew ê çi bibe? Ve caa rabbuke vel meleku saffen saffa. Dema Xwedayê te hat û milyaket rêz bi rêz sef girtin. Ha wê roja qiyametê ew ê milyaket werin û Rebbê te sef bi sef milyaket li pey ew ê werin roja qiyametê. Îca malûm e di vir de hatina ku ew ê Rebbê te were. Di vir de malûm e alima di vir de hinek alimê xisûsen ê selef gotin ew ê Xweda were. Em nizanin jî lê ew ê Xweda were. Lê belê hinek alima jî gotine gotine yanî haşa em bêjin Xweda were Ji ber ku Xweda ji mekana munezeh e û hereketkirin, tevgerandin ne layiq û babetê Xwedê ye. Ê baş e ev tê mana çi? Gotine ev nakê mane ne dî jê re hene. Ez vir de caa rabbuke malûm e rabbuke di vir de muzafun îleyh e, di vir de mudaf di vir de mehzûf e. Yanî cae Rabbuke, Rabbê te hat. Yan bêjin hukmê Rabbê te hat, ayetê Rabbê te hat. Ew di wir de peyvikek di wir de mehzûf e. Îca ev peyvik çi ye? We cae Rabbuke ew mudafa go mehzûf e çi ye? Gotine di vir de we cae Rabbuke di navbera cae û Rabbuke de ev peyva ha mehzûf e çi ye? Dema go. Emrê Rebbê te yî ku kişandina hîsabê hat. Emrê Rebbê te yî ku kişandina hîsabê. Emrê kişandina hîsaba Rebbê te. Hîsabê ku Rebbê te emir bike ev. Gotina manek jî ev e. Yek jî gotine Wecae Rabbuke Di wir de navbera ca ew rabûke de ev ev peyva han cumla han mehzûf e. Yanî ku ew qehra Xweda were, ew qeweta Xweda were ku ti keseke nikare li pêşberî wî bisekine. Yan jî gotine we caa ayatu rabbike. Ya jî ayetu rabbike. Ayetê Rabbê te ku hatin. Yanî ew ayetê wî, nîşan û elametê wî nakê ku Rabbê alemê ew ê werin. Ayetê wî nakê ku hatin, gotina manek jê ev e. Yan jî gotine, gotine Rab, zuhûra Rabbê te. Yanî çawa? Zanabûna Rabbê te, marîfetullah. Dema ku hate meydanê yanî dema ku em bêjin rastî wek em bêjin xweda yanî ya rast ya ya ku rast her ew e. Dema ku rastî û marîfetullah zanîn hate meydanê tiştê ku şubhe û guman tev zaîl dibin. Bi tenê xweda heye. Û dîsa gotine weca'a rabbuke gotine vir de rabbu rabbuke gotine rab yani mana murabbî ye ê ku terbiye dike. Ev murabbî jî bi navê milyaketekê ê ku terbiye dike. Bi dema ku ew milyaket hat. Yanî mexsed ji wî hatina wî milyaketê ye. Êdî malûm e ev tev tewîl in. Yanî em bêjin ji teref wan alimê ku gotine hatina Reb, we caa Rabbuke ku Rebbê te hat, weke hatina însanekî nabe. Tu çawa tu dibêjî ew ê Rebbê me were? Haşa soka weke însanekî haşa birêve were were. Ev ji Reb ne layîqî Rebbê alemê ku Rebbê alemê em bêjin mekanekî here mekanekî dî. Ev ji bo Xwedê nabe. Gotine mîsala vê ayeta han weke mîsala vê hedîsa ha ye ku pêxemberê me Ezze we Celle jê hatiye rîwayet kirin gotiye Rebbê alemê dibêje Innallah Ezze we Celle yeqûlu yewmel qiyameti. Dibê Rebbê alemê roja qiyametê dibêje, Yebne Adem, ey benû Adem, ey însan, meridtu felem te'udnî, ez nexweş ketim çima tu nehatî te serîk li min nexist? Qale, ew ê ew însan bersiva Rebbê alemê bide bêje, Ya Rebbî, ey Rebbê min, keyfe e'uduke we ente Rabbul alemîn, Ya Rabbî tu Rabbê alemê çawa ez ê wir me em bêjin serxweşiyê bidime te, serî kil te bixim. Qale, bi Rabbê alemê bêje, Ema elîmte, ma tu nizanî en inne ebdî ew enne ebdî fulanen meride felem te'uduhu. Dibê falan ebdê min nexweş ket, tu neçûyî serxweşiya wî, serdana wî. Ema elîmte enneke lew udtehu lewecedteni indehu. Ma qey tu nizanî dema ku te çûban te serî lê xistbûna te te tê tê min li wir dîtbûna. Yani her wekî bêje çûna te yî wir yani ew ê razîbûna min întaj bike yanî. Yani di vir de mana tê di vir de yanî Rebbê Alem bêje tê were ba min di vir de mecazî ye. Nebêjin yanî ne ku mana kelîma wê hatin û çûne yanî. Dîsa dibêje yebne Adem, ey benu Adem, istat'amtuke felem tut'imunî, felem tut'imnî, dibê min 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 xwarin ji te xwest te min têr nekir. Qale ya Rabbî we keyfe ut'imuke we ente Rabbul alemîn, dibê çawa ez ê te têr bikim ya Rabbî tu Rabbê alemê yî. Qale ema elimte ennehu istat'ameke Ebdî fulan felem tut'imhu, bi falan ebdê min birçî bû, ji te xwarin xwest, tu neçûyê ba, neçû balê. Ema elimte enneke lew et'amtehu lewecedte zalike indî, eger ku te çûbana te xwarin dabûna wî însanî tê min li ba wê dîtbûna. Îsa dibêje, Yebne Adem, istesqeytuke felem tesqînî, dibê felem tusqînî, dibê dibê min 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 av ji te xwest te av neda min. Qale ya Rabbî keyfe esqîke we ente Rabbul alemîn, dibê dibê ez ê çawa te av bidim? Got Rabbê alemê qale istesqake ebdî fela fulanun felem tesqîhî Dibê falan ebdê min ji te av xwest te av nedayê de ema inneke lew seqeytehu wecedte zalike indî Dibê eger got te ji te re bêjim te av da bûnê de yanî tê tê ew ew dayîna te yî wê avê te tê min cem tê li cem min dîtbûna yanî tê li ba min dîtbûna. Yanî dema ku ji te re bêjim te te tu çûbane serdana wî na kê ji te re bêjim te ew ê ew ê ew ê nexweş yanî tê wê hingê tê ew nakê ew serdan tê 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 min li cem wî dîtbûna weke bêje yanî tê ez ê ji te razî bûbûna mana wê nakê ev e yanî. Îca di vir de Ku Rabbê Alemê dibêje çima tu nehatî ba min? Yani haşa ev nakê muhal e, Rabbê Alem bi xwe dibêje, ev nakê jî tê wê manê ku yanî eger ku însanek pê bike Rabbê Alemê jê razî dibe, mana wê ew e. Îca di vê ayeta ku vêga me xwendî de ku Rabbê Alemê got wecae rabbuke wel meleku saffan saffa dema ku Rabbê te hat û meleke ji perê saf saf in, Di vê jî maneke mecazî heye. Mana ku hukmê Rabbê te were, emrê Rabbê te were, bi wê maneyê em bêjin tê tewîlkirin ji teref alima ve. Yanî hatin û çûna Rabbê alemê muhal e jê re ji ber ku mekan tune ye ha vî şiklî ye. Îca em jî pê îman tên Rabbê alemê ew ê çawa vî ewkî pêk bîne înşallah Rabbê alemê ku roja qiyametê Mirineke ser îman nesîbê me bike, em wê rojê bibînin, em wê hingê ew kavê me bizanibin. Em îman tên. Ayeta dî de Rabbê alemê ferman kir got Estaizu billah وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ وَأَنَّى لَهُ الذِّكْرَى Wê rojê dojeh tê ber çavan. Wê rojê Însan di bîra xwe tîne, lê belê ma çi feydaya vê bibîranînê jê re heye? Lê belê ma çi feydaya vê bibîranînê jê re heye? Wê rojê ew ê cehennem bê anîn ku dîsa Rebbê Alemê Sûrê Şuera ayeta niha de ez ne şaş bim dibêje Seyd we burrizetil cehîmu lil gawîn ji bo wan însanê neqenc ew ê cehennem bête anîn li ber çavê wan kê ha ji wê nakê ji te re bêjim Wê rojê ew neke ji wê ezabê, ji wê cehennemê, ew ê nikaribin birevin ew ê cehennem bête anîn li ber çavê wan nekê. Îca ev derheqê vê de hedîsek heye, derheqê vê ayeta han de. Dibêjin di hedîsê de hatiye gotin lemma nezelet hâzihil âye. Dema ku ev ayeta han nazil bû. Kîjan ayet? Wecî'e yewmeîdîn bi cehennem. Yanî wê rojê ew ê cehennem, ew ê dojeh tê, ew ê bête anîn ya jî tê ber çavan min bêjin. He? Dema ku ev ayet nazil bû. Texeyyere lewnun nebî sallallahu aleyhi we sellem. Dibe wisa wecihê pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam wisa guherî madê wî tirş wen bêjin weke. Wa urife zalike fî wechihî. Ev ji wecihê wî jî hate zanîn ku yanî tiştek wisa nexweş bûye. Heta îştedde zalik. Dibe ev wisa nexweşiya wecihê wî, tirşiya madê wî nekê zêdetir pirtir bû. Ala eshabihî em bêjin yanî ev nekê pa estağfurullah ev nekê li ser eshabiya em bêjin giran hat yanî ev halê pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam. Feseluhu dibê ev nekê ji dibê ji pêxember aleyhissalatu vesselam pirsîn feqale gotin feqale got pêxemberê me got ya Resul çima wisa bûye wî ji bersiva wan da innehu caenî Cibrîl Dibê Cibrîl aleyhisselam hate ba min feqere'enî hâzihil âye dibêje dibê ev ayet ji min re xwend qale got keyfe yuca'u biha dibê dibê wisa ew ê çawa ew ê cehennem ew ê were em bêjin qale dibê wisa got Cebraîl aleyhisselam dibê Yecî'u bîha seb'ûne elfe melekîn, Dibê roja qiyametê ew ê cehennem û ew ê bête anîn ciyê mehşerê. Bi 70,000 milyaket ew ê cehennemê bînin. Yeqûdûneha bi seb'îne elfe zîmamîn. Dibêje dibê bi 70,000 jî em bêjin hefsarê wê cehennemê. Tê carna dûrî huzura we însan heywanekî wisa ev heywanê hêç hene. Tê wisa werîsa bi hefsara wisa wa girê din tê wisa zehf çin ca wa wisa zor zetim dikin. Bi wî şeklî 70,000 milyaket, 70,000 em bêjin weke hefsar werîs hene wisa pê girtine ku wisa cehennem dixwaze ku ji destê wa bifilte. Belê. Teşrudu marreten lew lew turiket li ehreqet ehlel cem'i we men aleyh. Dibê wisa ew cehennem dibê eger ku wisa carek wisa em bêjin wisa tê carna hinek heywan wisa li xwe didin wisa ji bo xatirê ku bifiltin. Dibê wisa xwe dide cehennem dibê eger were berdan ew cehennem dibê ehlê cehennemê ku ehlê dinyayê ku li meydana mehşerê li meydana eresatê hatiye civandin dibê ew ê temama bişewtîne. Euzu billah. Ya Rabbi tamam muhafaza bike ya Rabbi. Ha. Thumma ta'ridu cehennem. Dibê peyre wê cehennem were erzkirin. Cehennem. Fetequl ew ê bêje. Yani ew tê tê ba min oka bê cehennem. Ew ê ji te re bêjim cehennem ew were hemberî min pêşberî min. Dibê wê cehennem bêje. Wê ji min re bêje. Malî we maleke ya Muhammed aleyhisselam. Dibêje ey Muhammed weke bêje di navbera min û te de çi heye yani weke bêje eleqeyê min ji te tune ye ya Muhammed. Yani erê ez ewqas ez bêjim yani ez cehennemek ewqas dijwar im tê wisa kîn û ayet be tekadu temeyyezu min el gayz wisa kîn û bi xezebe ji ehlê mehşerê re Li bê dîsa jî bê ez nikarim ew bêje eleqeyê min tişte heye yanî ez nikarim dest bime te. Ji ber çi jî leqed harramallahu lehmuke leqed harramallahu lehmek lehmuke aleyye dibê dibê Rabbê alemê heram harrama lehmek lehmeke aleyye dibê Rabbê alemê heram kiriye lehmê te yanî goşê te li ser min. Fela fela yebqa ehadun illa qale nefsî nefsî. Dibêje wê rojê kesek namîne ku nebêje ya Rabbî min xilas ke ez ê ez ez. Her kes taya canê xwe de ye lê belê we Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem wê bi tenê pêxemberê Xweda aleyhi ve sellem yeqûlu dibêje ummetî ummetî ya Rabbî ummeta min ummeta min. Belê.